زیدکirina baca birêk û buwarên cuda berdewam e li ser welatiyan di çarçovê projê çaksaziyê hikûmeta Herêmê ji bo kêmkirina xerciyan û zêdekirina dahatan. Dawî car jî wergirtina kujmekî pareyê ji welatiyan beramberî rakirin û havêtina bermayîkên wan. Vê yekê jî welatî dilgiran kirîne. Zêdebûna Qeyran li Herêma Kurdistanê û bertangbûna barê darayî xelkî rojane bojên zêdetir ser xelkî têne farizkirin. Bû nimûne boca Gilêşî. Ez êk ji wan kesê me ku hatine def min got boca Gilêşî vê tu bideyim. Gotê çi eger got ji ber paqijkirina bajêrê. Heyvê 10,000 ew jî li dîv cihê bazirganî dimînîtin. خر تشتی سر دکانداری وقتا یعنی بیوگا و بری حکمتی کتیه بری نو که بری حالاتی حکمتی بود تشتگی بدتی بگاوی حکمت آن به اولی هاتی به او تشتا او پاره گیت شکی محاولت کش حالاتی چه کرد Rêveberê giştiyê bajêrvaniyan li parêzgeha Duhokê jî dibêje ku ev biryarxaniyên welatiyan navegirî belkî ji bo dukan û cihên bazirganî ye û bi biryareka giştî li ser astê Encûmenê Wezîran xuya diket. Biryara Encûmenê Wezîran ew paraş malane wergirin. Medvê temreka kanalê hewa mizgîniyê bideyne xelkê ku divê qeyranê da hikûmeta Herêmê biryaret wasa nadet ku dijî hawlatiya bît. Hawlatiya paranayê te wergirtin yê komkirina Gilêşî bes lê cihê bazirganî û xaringeh û hotel û motela te wergirtin. Biryara wergirtina pareyê ji welatiyan ji 10,000 dînaran dest pê dike taku 5,000 dînaran. Welatî jî vê biryarê bine guncay dibînin bi taybetî divê rewşa krîza darayî û nebûn û kêmiya karî û dahatî. Dilşad Hîm û NRT Duhok.